Hûn bi xêr hatin bernameya me. Ev bername ji hêla Nuhev Medyayê ji bo hilbijartina herêmiya 2024 hatiye amadekirin. Meyvanên me îro namzetên ji navçeya Artuklî hevserokên Demê Birêz Mehmet Alî Ameqe. Birêz hûn bi xêr hatin şawan. صاحبی نافخیری دبن سپاسیا خود کم صاحب. Îro 21 Adarê ye Newroz e. Ji bo Newrozê hûn ê bêjin çi? اری ام دست پێکی ده نەورۆزا گەلێ مەی ئارتوقلی و تەمامی گەلێ جیهانی ام پیرۆز دکن ام دەبێن نەورۆزاوە پیرۆز بە. Serkeftin. سپاس. Birêz hûn dikarin xwe naskirin bidin. اری ez merdînş navça Artukli ş mehella dirê meşkîna jêr dibêjin Diyarbakır Kapê mehellesê ez şûr li wir ji dayîk bûme ez yani em ê bêjin em esnafin ka esnaf bi Tirkî em esnafin bi esnaftiriya xwe re nêzîkî 25 sal e ez esnaftiyê dikim ji derveyê esnaftiyê jî 25 salê jî ez di nav siyaseta Artukliyê de min di dewra me navça Artuklî a Mêrdî wê çaxê navçe Artuklî tune bû Mêrdîn min di dönema min yönetima wê cî di rêveberiya wê min cî stendiyê pêr jî min dönemkê jî di rêveberiya navendê de min cî stendiyê û ji 2014 û heta îro jî endamê meclîsa Artukliyê me. Serkeftin Birêz. Dem Partîsî berî bi namzet bên amadekirin ve hilbijartin çêkirin av. Divê ez karim veya jî bêjim me veya ji bîra kir. Ez hem bi ez zewcandî me çar zarokê me hene di qîz û di lawên û pêr re jî hem Erebî û hem Kurdî jî ez pir xweş zanim biaxivim. Gelek spas dikim. Spas xweş. Em zanin Dem Partîsî berî hilbijartina mezin ve nav xwedê jî hilbijartin çêkir. Rast. Ev tiştî gelkî baş e ji bo Rast. partiya. Erê. Fikrê we li ser vê nav we de hilbijartinê xwe we çêkir fikra we çi bû? Bi Hûn rastî cîhan armanca xwe ev demokrasî we tam çêkir. anha bi rastî em ji sîstemê daxwazîk me heye. Em dibên bera demokrasî bî nav me. Evet. Navgel demokrasî bê. Wextê ku em ji sîstemê em ji dewletê em demokrasiyê dixwazin û wextê ku ême ne demokrasî be piskirêk heye wê çaxê çelişkîk derdikeve ortê. Ji ber wêya jî zaten wextê destpêka em ê bêjin bernamzeta de daxwaziya me yek jê ev bû me dikokî zaten rexnê me zêde herî zêde jî merkezî atamê bûn. Me gokî wextê ku heger wê gel wê bernamzetê xwe hilbijêre wê çaxê bera delegasyon çêbibe. Ji ber wêya jî delegasyon daxwazî a me jî tê de hebû. Yani di delegasyonê de pir pê kêfxweş bûn heger em bêjin her çiqas jî tamam belkî ne sedî sed di cî de bû jî kêmaniyê wê jî hebûn ama ihtiyacîk vêya hebû. Ha di pêşerojê de ev ya gava ewlê bû. Di pêşerojê de hêviya me ew e ku ne bi seda bi disida bi pêsid însanî ku merev namzetê xwe hilbijêre merev sibe bi 20,000 bi 30,000 di temamê taqê xwe de di temamê kolanê xwe de merev sendoqa deyne û gelê me her ê ku bixwaze kîja bernamzetî bixwaze di wir de rengê xwe bîn bi kar bîne û dengê xwe bide ji bo ku bernamzet derkeve wê çaxê dibe bernamzetê gel. Yani ev mînak gelkî baş e ji bo hilbijaran jî yani akıbet li serê êdibî jî li partiyê dî jî ez dixwazim bi vî hewayê bi pêşkevin. Birêz pirsgirêkên Mêrdînê ji bo we çi? Pirsgirêkên Mêrdînê. Bi rastî piskirêkê Mêrdînê Yani ê Artukyan bêjin. em ê bêjin Artuk yani piskirêkê Mêrdînê hema wextê Xwedê me daye û heta îro em şina piskirêka derneketine. Yani temamê jiyana me zaten piskirêk e. û hela em ê bên di hundirêj vê şaredariyê di karê şaredarî jî zaten bela karê xwe nake piskirêkê me jî li gor wê jî piskirêk hene. Yani van piskirêka çi ne? Piskirêkê aborî hene. Piskirêkê paqijiyê hene. Piskirêkê em ê bêjin sosyal têkiliya hene. Piskirêkê em ê bêjin
çandê hene, em ê bêjî ê ciwana hene, em ê bêjî ê jina hene. Yani bi tamamê di jiyana me de ku em bi rêve em di jiyan ku em jiyan dikin di vê jiyankirina me de piskirêkê me pir zêde hene. Em zanin ku li partiya we ê demê hevserokatî cî heye. Rast. Anka ji bo xort û jinên hilbijaran wehdê we çi? Anha divê siyaseta me de em veya me esas girtî. İlkê me ewilî ev e. Em dibên kî di jiyanê de her çi qas ku jin hebe bi qansî wê jî mêr heye. Wextê ku jin hebe û mêr hebe wê çaxê di biryaranê cî lazim e biryara jinê jî hebe, biryara mêr jî hebe. Heta îro di sîstemê de sadece zihniyeta mêr bi rê ve hatî birin. Em dibêjî kî em veya qebûl nakin bi vî şiklî wê eynî fikrê jinê û ê mêr wê wek hevdû bin ana dibê eş başkantê hevserokatî di vir de sad düşünceyê fikrê însanayê me jê însana ku bib wek hevdû yani sadece em nabêjin jin ya mêr. Yani di jin jî dibe di mêr jî dibe. Mesele ku wextê ku di rêveberiyê de di hevalê yek jin yek mêr ku me jê wan bib wek hevdû û ku bi hevdû re jî piskirêka nîqaş bikin û li ser wan nîqaşkirina piskirêka jî bi hevdû re biryarê bidin. Li ser wêya jî elbette ki yani zêde zêde di hêla jinê de bi rastî di hela hela me bêjin di şaredariya de şaredarî karê xwe nakin. Yani em ê ji parqa dibigire ji peyarêka riya ku însan têr dimeşin divê qaldirim di qaldirima bilimbûna qaldirima bigir. Em ê bêjin ji hêla çandê bigir. Em ê bên di hundirê qurûmê de di hundirê birîmê şaredariyê de tilê di nêrî şaredar mêr, alîkarê şaredar mêr, müdîrê îdarê ê yönetimê temamê wê mêr, tilê di nêrî temamê birîma giş mêr. Pekî îja kawê jin diku jiyan diku dijêr cîma? Yani wextê ku di rêveberiyê de wextê ku di rêveberiyê de jin tunebe wê çawa jin wê biryarê bide ji ber vêya jî em veya esas dikirin. Em dibin kî di şaredariyê de di temamê wê birîma de ji jor de ji hevserokatiyê de û heta birîmê me herî jêr wê wekhevî çê bibe wê bi hevdû re jin û mêr wê wekhev wê statûkê bistînin wê bi hev re wî karî wê bimeşînin. Gelkî baş, saet xweş. Mesela em dibêjin ki ji xenê kar û barên şaredariya em bêjin em zanin yani piskirêkê, avê, ceyranê, êriya, ji bo paqijbûnê ev gelek heye mêrî. Yani ez hertin dibêjin gava em zarok bûn jî piskirêka avê hebû. Erê. Ev 35 sal ser derbas û dîsa piskirêka avê heye. Erê. Yani ez dixwazim hem hûnê çawa çareserî li ser wan bikin û ji xenî wana jî wek em çawa bêjin bajarê mezin ew dewletê Avrupa ji xenê karbarê şaredariya pêve ji bo aborî, ji bo cotkarî, ji bo hêlêvî jî mesela gelkî alîkariya însana dikin. İşte kooperatîfa ve dikin, tişmiştê wilo dikin, dirin gunda bêkar dibînin, ji lor kar dibînin. Yani hûnê çawa çareserî li bikin. Ya ana meqala Artuqliyê kir mêrdî me kir mêrdî bajar kevnarê. Bi vê kevnarbûna xwe jî berî bi hezar sala ava bûye. Wextê ku ava bûye jî tilê di nêrî piskirêka avê di wî bajarî serê vê kelehê bû piskirêka avê jiyan nekiriye. Li temamê taqê wê we lê nêrî kaniyê wan hene. Yani mêrdîn jor kanî gelek. Mêrdî kanî gelekin. Ji ber van kaniyê wan, ji ber van kaniya temamê ihtiyaciya însana ji avê şûr de tedarik dikirin. Lêbelê di pey wê re her ku zaman derbas bû û em ê bê kapitalizm ketna me wê çaxê komînal jiyan komînal dihat meşandin di pey ku jiyana komînal kapitalizm ketna me jiyanek di nav çar dîwara de hat avakirin. Yani em ê bêjin ser navê wê jêr dibe modern kertleşme bi modern kertleşmê re em ê bêjin çarpık kentleşme derket ortê. Bi vê çarpık kentleşmê de anha tilê di nêrî piskirêkî ja piskirêkê gel derdikevin. Ew jî şaredarî ji dêlva ku wan piskirêka çareser bike tew di ser re jî dibe asteng. Yani ji wan piskirêkar dibe asteng.
Yani anha li vay 7 salê li nava Mêrdînê wî bajarê me kevnar de hîn depûyê ku avê tê de top dikin hîn depûyê sacin. Evet. Yani hîn tilê di nêrî depûyê sacin, hîn însanî me ji depûyê saç avê vedixwin. Pê re tilê di nêrî navê wê her çi qas ku em ê bêjin Yenîşehîrê, tilê di nêrî bi depûyê beton, giş kîmyasal di ser wanan re jî însan di wan depûa de avê kom dike û di ser wê komkirinê jî bi wî şiklî avê vedixwe. Yani anha ava Mêrdînê bi rastî bi serê xwe piskirêkek pir mezin e. Ha çima veya jî vê piskirêkê kesik bi serê xwe vê piskirêkirina hişînî çünkü tê de qaynaxa ku em ê bêjin wê gel jê îstîfade bike êwan ew ne bi şiklî nêzîkî wê dibin. Ew dibe ki ka çi wê rentamê tê hebe. Belav ku bi awakî şexsî nêzik dibin, bi hawê rentê nêzîkî wê dibin ji ber wê jî vê piskirêkê çareser nabe. Anha yani cezakirin bi rastî jî gelê Artuqliyê tê cezakirin. Yani heftê rokê saatkê bi saeta av tê ji milletê re av tê. Em dibêjî ki vê piskirêka bi vî şiklî çê nabe. 24 saet însan jî li gor ihtiyaciya xwe wê ava xwe bikarbîne. Ji ber wêya jî li gor wêya jî em ê bêjin projê me hene ku ji niha pê ve di pêşerojê ku em hatin hilbijartin em ê vê piskirêka avê çareser bikin. Ji derveyî piskirêka avê jî piskirêkê wekî dijî wek me goya di jiyanê de jî piskirêkê me hene. Yani van piskirêka ana dibe çop. Bajar di nav çopê de maye. Yani tişhêla de tilê di nêrî em dibêjin taqê me sikakê me til sikakê me di nêrî ji heriyê derbas nabin. Tilê di nêrî em ê bêjin kevirê parkê taşî em şu an dibêjin ti anha tu dikevî taqê me tamamê giş bûnî koncal û mekîne yani dev ji mekîna ber însan nikan têr derbas bin. Ji ber vêya jî evana zaten berî bi 5 salî lazim e van tişta van piskirêka nemabûna ama muqabil divir de piskirêkê herî mezin hîn îro li pêşiya me ne. Yani vê sîstema ku îro li qarşî me ku anha em ê bêjin zihniyeta AKP bi vî rengî nêzik dibe. Dibe ki ez ê însana muhtazê kamyonek micir bikim. Yani îro însan hîn kamyona micir rêşme dixwazin dibe ki zarokê me di taqar dimeşin di nav heriyê de ne. Ji ber vêya însana muhtazê çawa muhtazê parîk nan kirine bi nankî parîk nan însana terbiye dikin îja bi eynî bi wî şiklî jî di hawê xizmetê de muhtaz mane, kêm mane. Ji ber vêya em dibêjin ki temamê ihtiyaciyê gel çi bin em ê ser van ihtiyaciya me projê xwe amade kirine û em ku hate ser kar gelê me di vê noqtê de hilbijart em ê van piskirêkê gel çareser bikin. Gelek gund bi rastî jî hîna nav heriyê de ye. Bert gunda aliyê qezê gulo aliyên Sîbînê gulo de ji wana jî bixter. Wê rojê gava ew baran li xurt Mêrdînê hat 24 saet hat. Erê. Mêrdîna nû em jê re dibêjin nû yanî. Erê. Divê Em di rêya nav nû avê em nav avê din. Erê. Her der goncal bû nekare ve erebe vur derbas wa nekare ve însan vur derbas diba. Yani dîsa jî Mêrdîna nûyî li me maqbul. İja baş ku hîn Mêrdîn deşti. Ku ja bîne deşt bûya demek em ê giş tê difetsiyana. Yani baş ku ne deşt bû wextê deşt bûya me tê difetsiyana îja bela çiya ye yani av herikî wê avê temamê wê herikî em bi silametî em giş xelas bûn. Yana çünkü milê nêrî ava li vê taqa herî av pêşiya me milê nêrî mekîne di orta cadê de erebak seyarak di orta cadê de sekinî bû û malbat zarokê wanî biçûk jî di hundirê mekînê de asê mabûn. Yani divê demê de bajar bajarê wê navê wê dibe bajarê ne ama til zihniyetê nêrî û til pratîka vê şaredariyê jî nêrî bi vî rengî ye. Aneka me berî aneka jî got yani ji xeynê karûbarê şaredariya mesela em dibêjin ki Mêrdînê cê cotkariyê ye mesela. Beriyê me cihê. Erê. Hûn ê alîkariya hûn ê li gundiya bikin ji ber vê hewayê. Mesela em zanin mazot firyayê dermanê ji bo ê garis û gendim cih ew firyan çûnin
خط نکارن خو اداره بکن اره yani tu alîkariya we ji bo wana hey yani em ê bêjin şixênî cotkara pê ve jî ji bo tamamê gundiya mirovê me hem gundiya û hem nava bajar Erê. de jî em ê bên az senatkara heye yani em zaro bûn em nava Mêrdînê de skakê Mêrdîn em di çûn me jê digot suka Dilala ya Ahmet go a Bakırcıya ya wekî de sukê me suka ga yani insan dur nikarî hûn derbas bûna ji taqê heya ku biçûna taqa de bi kêmanî li pêncî sed cî biyê wan li hevdû diket însan heq û zêde qalabalık bû lêbelê son şu ev îro zêde zêde jî îro 10 sal di vê noqtê de temamê senetkarê me zanetkarê me ê ku desta kar dikirin temamê wan qepat kirin ji ber çi ji ber ku şaredarî li wan xwedî derneket em ê bêjin dawê bi rêvebiriyê de piskirêkê herî mezin ji esnafar derxist ji ber wê jî esnafê Mêrdînê temamê wan hatin valakirin anha wan têkev wan taqa temamê wan anha girtîne û ja pêr re em ê bêjin a turîzmê jî heye Belê. piskirêkê herî mezin em dibên turîzmek çandî lêbelê anha em lê dinêrin turîzma çandî ji derketiye bûye turîzma kêfê yani gel millet turîst tên ji bo kêfê yani ne ji bo kultura bajar ku naz bikin çanda bajar ji rêva ku naz bikin kevnariya wê naz bikin zêdetir tê ji bo kêfê yani piskirêkek bi vî rengî jî heye tu lê dinêrî dengê saza wan dengê wan saet di do sê çarê sibê jî bi dengek werê zêde ku însan pê aciz bibin bi wî rengî temamê li ser xaniyê wan bi vî şekliye û ya jî piskirêkek pir zêde ye anha mewcûd tu lê dinêrî wan xaniyê ku tê de ne sedî heştê sedî not ruxseta wan dahî tune yani şaredarî ji derveyî fermiyetê bi rentek bi awakî şaş vê van kara bi rê vedibe nav wan û şaredariyê tiştê nerast tê meşandin vî karî tê meşandin îja ez ê bêm ser a ziraetê em dibêjin a em ê bêjin çandiniyê li zêde zêde bi rastî anha em ne bajarî ne em ne gundî ne yani hem em bajarî ne jî û hem em gundî ne jî li gunda piskirêkê me pir zêde hene li bajara jî van piskirêkê me hene îja piskirêkê me bajara fîzîbilîta wê me kirî me karê xwebatê wê kirî di pêşerojê em ê vana bi rê bibin ama ji derveyî wê sîstemê ji salê notî û vir de wextê gund hatin valakirin û pêvê temamê gundê me hatin valakirin û van însanê ku di gundiya de jiyan dikirin hatin bajara çû metropola pêr gundê me ku em ê bibêjin gundê me kevnar bi sed sala ku hebûn bi seda însan tê jiyan dikirin tu îro tu li wan dinêrî însanê zêde umrê wan pêş di çûyî 65 û heftê û pêncê ixtiyar tê dimane em dibên kî em ê di vê noqtê de em ê çi kariş vî gelîr bikin ku em karibin li van gundê xwe dîsa xwedî derkevin divê çikî însan aboriya xwe nemakar li gunda jî bi rê bibe piskirêkek werê heye xor çi nemanin gunda xor temamê wan çûne metropola derketine bajara ji ber vê ya jî em dibêjin kî em karin çi bikin ji van gundarê ji van însanê me ku di gunda de jiyan dikin em karin çi bikin li gor wê jî me çend heb tiştê ku di hundirê sê meha de em ê bikin yani demek nêzik de piştî ku em hatin hilbijartin di hundirê sê meha de tiştê ku em ê bikin li gunda heye yek jê van heywan ê ku heywana xwedî dikin însanê me ku bi heywana jiyana wan bi heywana tê aborî olarak dimeşînin sedî pêncî em ê zadê wan biwandin yani em ê dibêjin em ê yêmê wan Belê. sedî pêncî em ê bêpere em ê sedî pêncî biwandin yani em ê bêjin di malkê de di heywanê wan hene em hesab dikin salkê de tonik yêm ihtiyaca wî heyî 500 kîloyê wê şaredarî bide 500 kîloyê wê jî wê ew bide ew ya a me ewilî em ê zate em çawa çûn em ê protokola xwe em ê çêkin a di duwa em ê
Baytar hani mesela ji bo ده gunda. امي سه حب بيتار بكيماني لغور شيست و چار گنده ما هنه ده هندره شيست و چار گنده دجي آنها yani fiyatı pır zede têxwestin beytara de çünkü em ê bêjin yani mazot litrayê bûyî 45 milyona. Wextê ku beytar şivir li mekînakê swar tê derê 40 kilometre derê gundekî ku em ê bê li heywankê muayena wê dike fiyatê wê kêmî 2 milyar 2 milyar û nîva tune ev 2000 kêmtir tune çünkü ev sadece heqêya qitawiye Yani. heqê mazotawiye. Ji ber wêya jî em dibêjin kî wê beytarê me 24 saet 24 saet kîja ji bo çi yani temamê em ê bên heywana çi hebe heya pisîkê yani ji pisîkê bigir ê ku em dibê em ê bên kûçek yani çêlek mîh bi temamî yani ê ku karê beytartiyê be wê temamê beytarê me wê 24 saet wê her ji wan însanar wê xizmetê bikin wê tedawiya wan bikin ne carkê jî daîm wê vî karî wê wana bimeşînin. Ji derveyê wê gundê me çi ye tilê dinêrî ê ku 5 do li me ê ku 10 do li me ê ku 15 do li me bexçê wan hene rezê wan hene berê wan hene. Êveya jî wextê ku tê dikebis dönema biharî traktor peyda nabin ji bo cotkirinê. Nabe. Traktor peyda nabin. Bela ku traktor peyda nabin erdê wan giş beyar dimînin. Zadê wan bexçê wan giş beyar dimînin. Em jî dibêjin kî em ê hundirê sê meha de em ê atolyakê li şaredariyê xeraşkê em ê çêkin ziraî aletê ku bi kar tê nanîn. Ji kîlwetêr bigir, pûlliq bigir, mêbzerê bigir em ê bêjin a îlaşlemeyî çi bin. Em ê temamê wê em ê li wir depo bikin û sê heb li gor ihtiyacê 4-5 heb traktorê vanê şixulê bexça. Em ê wana jî deynin wir biharî û payîzî em ê derkevin gundê xwe temamê gundê xwe cê ku ihtiyaciya wan hebe wê here bê pere wê here wê xizmetê bimeşînin. Pêr jî em ê zaten em ê müdîriyeta tarım û heywancılığê ava bikin. Li şaredariya Artuklê ewilî em ê müdîriyeta tarım û heywancılığê ku temamê ihtiyaciyê wan ku wê dûr di çareser be. Pêr em ê mühendistiya a ziraetê yani ziraat mühendisî çawa ku em ê bêjin wê veterînerê me hebin wê beytarê me hebin wê bi qasî wan beytara jî wê ziraat mühendisiyê me hebin. Va ziraat mühendisiya jî li temamê gundê me çi ihtiyaciya wanî ziraî hebe wê bîkarî bi rê ve bibin ew jî wê belaş çê bibe. Ji xeynî weya li ser kooperatîfa em disekinin yani li gundê me em zêde ana em derin misal pir zêde tuxmê becanê me şûrê hene ama malesef tedî di vir de nemane. Em derin çi dikin em derin ji Mêrsînê ji Antalya em derin bizrê wan tînin weya em derin şetlê wan tînin û em li vir millet li vir ji xwe dikire lê nêrê becanê sor şiklik de derdikeve şixulê selçê derdikeve ê selçê dixwaze bikire tilê nêrî jêr dibêjin ê ku bi hevdû re wana derdikevin ji dêl va ku ême eyn beya hatî serê me ciya min gotî ka em ê ji xwe becanê reş pardon ê îsota min rawî ji dêl va ê îsotê tûj bi me dî carkê wan îsotê top derketine me got ka ê top îja me dî ê Urfa derketine yani bi şiklikî bi vî rengî jî çêbû ji ber vêya jî em ê bizrê ê vir ê heremê em ê kom bikin û bi komkirinê jî em ê li gunda em ê bi şiklekî serak ne serayê em ê bêje zêde teknolojîk bi serayê bi torba çê dikin em ê dûr şetlê xwe ava bikin bi gundiya re wê gundî şimer ava bikin bi qenala van ziraat mühendisiyê me em ê wan şetla bistînin em ê wan şetla ji gundiya bistînin em ê belaş bidin gelê xwe ku ê ku ihtiyaciya wan heye. Ji derveyê wê jî li vir pazarê ku karibin ürünê ku derdixînin ku karibin rehet bifroşin. Li vir jî em ê bi wî şiklî jî pazarkê em ê bi wî şiklî em ê vekin ku şixulê ku gundî wê bê
مالê xwe wê bîne li vir ew bi xwe wê bifroşe heger şîr hebe heger mast hebe heger penêr hebe heger tiriyê wî hebe heger becam bi îsot bi tiştê ku li gundê wî çi derdikeve wê bê wê li vir ew bi xwe wê vana bifroşe yani bu ya jî em ê bi mekînê şaredariyê wê derkevin li temamê gundê me bigerin wê wan serê sibê bînin bajar wê li bajar li wê sûkê wê tiştê ku anîn wê bifroşin û dîsa jî wê vegerin herin gundê xwe. û ji dervê veya jî çet heb tiştê projeyê wekî dijî hene em karin wana jî bînin ziman. Ev proje gelkî xweş e ji bo çi yani hem feyda bi gundiya dibe hem êv vê de dibe ê Rast. bajara yani ê bajara jî ew ê bi erzanî bixwin. Yani heka kîlwa li penêrê gunda anaka bûyî 105 200 û milyon disit tere milyon. yani. Rast. Yani artık farka bajara gunda jî nema. Yani gundê xwe cî bi 105 milyonî difroşe tînek bajar jî li dîsa 105 milyonî difroşe. Ya em şîr difroşin em şîr difroşin bi 50 bi qal şîr difroşin bi 12. Yani bi 50 şmet kire û bi 12 difroşe. Ew şexsekê ê me jî em wê çêlekêm xwedî dikir bi wê maliyetê û bi wê yêmê wê û bi mesrefa wê ama em lê dinêrin ê ku pera qezinc dike ew wî dikan çiyî ê ku di arê de yani kara xwe tavêne ser ji ber wêya jî em dibên gund ê ku ji gunda wê bînin temamê karê xwe nade kes wê ew bi xwe wê bên li wir bifroşe û şaredarî jî wê pêşiya wê vekir çi dikeve ser piyê şaredariyê jî wê şaredarî şwan bike. Yani birê zanaka îşê hem ji bo cotkarî em bêjin hem ji bo ê heywana yani ji bo min gelkî giring e yani ji bo gelê. Yani hinek projeyê ve dijî hebin dîsa hûn karin hûn berdewam bikin. Welaxe em jî zanibin û gelê me jî zanibin. Çünkü ev projê ve gelkî xweş e. Ya ana em ê vêya bêjin anha temamê şaredariya derin ji Mêrsînê û ji Antalya ji bo Bexça ji bo parka derin gula distîne. Bi perakî pir zêde. Heger li vir bi wereqakê heger li wir bi wereqakê ve heya ku ji tê vir dibe bi 10 wereqa. Em jî dibêjin kî em ê li vir gundê xwe bîska de tedî me goya mî sera çêkin. Yani 10-15 nokta em ê li wan gundê xwe em ê bizrê xwe bidin wan însana bizrê wan gula em ê bidin wan însana wê wan însana di wan seraya de wê wan gula şmerê wê şetlê wan derxînin wextê şetlê wan derxistin em ê wan şetla hem li şaredariya xwe û hem li şaredariya derdora xwe yani em ê bêjin a Qoserê a Nisêbînê a Şemrexê a Kerboranê a Stewrê li temamê weyahut a Bismil yani bi temamî di heremê de em ê hem di ser sosyal medya xwe de û hem jî bîrebîr em ê bibe muhetabê wê em ê bikin ku ji wan serayê tiştê ku wan gulê ku derdikevin em ê ji wan re bi fiyet tiştê ku tê firotin em ê ji wan re pêşengiyê bikin ji bo ku karibin bifroşin îdama xwe mala xwe bikin yani ji wan re ek qeynaqê em ê ji wan ava bikin. Gelkî baş. û birêz em zanin pirsgirêkên mevdinê herî mezin ji erebeyê û parkê û rêya derûder çevreyorî yani tu proje var ser wana heye? والله proje me heye zaten proje me ewilî me got em ê li deriyê meşkîna me xeraşkê çêkin ama me dûr lê nêrî di awe me derket. Di pê wêr me lê nêrî got otêl e. Belê. Ama proje me esasî di cî de jî otopark bû. Yani parka mekîna bû. Wê parka mekîna jî çawa bû? Di meydana wê We dest pê kirin dabû ne wê de? 2015 de 2015 de dema DTP de DTP ve çağı şaredariya Artuklu a şaredariya mezî destê me de bû. Lêbelê di pey wê re wextê ku qayyum hat pê ve îşê rentê ketê. Wextê ku îşê rentê ketê em anha li proja xwe dinêrin anha tiştê ku em dinêrin ti eleqa proja me wî tiştê ku çê dibe şevdû tune ye. Wê çaxê anha jî werê li ber çavê min e tu ji vir wextê derdikevî ser piyê çepê. Ser piyê çepê rast bû wir meydan bû. Tamamê însana li wir ji xwe re yani cêr û nişna wan û ciyê ku wê çay vexwin, ciyê ku wê ji xwe re rehetî ku piştî turîstê ku ji bê li wir karibir rûnê. Alanik werê bû. Ser piyê rastê jî aynî di wê rastiya cadê de bû. Di rastiya cadê de bû belê bin cadê tamamê wê otopark bû 5 qat bi wî şiklî bû.
لبلی آنها maalesef وای شبه لیجی سی قادر کتی شیلا چپی جی سی قادر کتی شیلا را پی راست جی دقات سی قادر کتی باجاره کبنار وندا کریه یعنی تجدر بد وقتی تی تعولی توی عجیبات تبینی شو تجدر بی عجیبه باجار نما خویاد که امی دست پیکت وقتی ام هات سر کار امی زو بری امی ساعت بری ساعت امی بکن کوه اوتوپارکتی کفعالیتی يعني اويا اساس اويا كاريمه عوليه كاريمه ددوا عرسي شارداريا ارتقلي امجير ببنيه عسكريه بنيه اطفائيه مدرلي دور ده اوي بستا تمام هي ماليت تابوا شارداريه دي امي لور جي ماكينه امي اباب كبيرجي ام لسر صاحه مرديني ساحه توپی جیر دبیجن ام ساحه توپی کتی نوا باجیر د نوا باجیر دش به ساعت پی نابه ام بوان ر تکبن تکلی کو ام کاربن و ساحه شوان بستینن ام و ساحه جی دیسا شبو گل و شبو ماکینا پارک کرنه ام آوا بکن پیرجی جعدا می ام بیجن آسوکه جعدا ذات هو جعداك ما هي جعدي ما تنن جعدي ما تنن ام شي ام دبين كي ام وي جعدي ام شمكينا ام راكن يعني اما وي تشاوب بوقتك مش عربا ماكينه ما قبات كر احتياجي انسان اجي لغور احتياجي وانجي ساعتي وي ام ديار بكن لغور وان ساعتاجي وي ماكينه هر نو بين وشغيني ويجي ماكينه صادجش بو توريزمي يعني كراحات قاربن هر نورن اوانا جير ام قارب بين سيستم كوري رايليجي تشيدي بي ام بين سيستم تكرلكليجي تشيدي بي اما سيستم فرقلي ام لسر فكرن كو ام قاربن شدريه مشكينا وحياء تشيولي حكومه قناغيا كبن ام حياور بو سيستمي ام بمشينن ام ويات فكرن هالسر بريزانك وقلا جي لتوبي كرن صحيح كرن قالوا هم جواب بيستينن ندفيهم يكينو جوار شكل انا ايوان بروجوان هي انا بروجوان ليفر انا كبيجنا بجدسه ما بيستين صحيح بروجوان نما مكار بستين اجا خمي طلب كده وجيب حسابي وان ويبدلنا يلا زيوان انا بروجوان ليفر لاخرشكي ليفر لاخرشكي هي اجا تشتكن او دبيكي بچامتونه يعني پریوان تونه پری دولتی چون هنگی خوارنه پری نشتنه شپروی دوی پری متونه لیبلی ام باورن که وقتی که ام ور کاربن شوان بستینن و پشتی بسه روژا و نور و ام وی صاحب دیسا و تملی و بی عبیتن و چه بد چونکه اوی صاحب جی شبو باجار جی براستی ندیجی خوده جیوه نبره چون بری ها تمام باجار در وی باجار و ایرو کتی ورتا باجار يعني سبا أما بيجن ليستكك توبي تشيبه به إنسان كان هرور كاو إنسان تكون هرور تلجعداوي نيري 3 متر يعني سويس كاكاوي 3 متر يعني الجور شرط مرجع بري ب5 سال تشيبيه نلقور شرط إيرو تشيبيه شبر وياجي شرط إيرو مرجع إيرو لازمه للدربي باجير جيوه هي ولور تشيبه قالك جي هي مثلا علينا باغلي الشارداريي مثلا ايجام لشكري عسكري مثلا او جي يارتق لزومسوز تانكتي نافا باجيردي وجيكي قالكي خوشن اما عسكري جي كوزر دكه جي در ناكبه واي تشيل اخرش كي جي تشكري بلدي ساشور در ناكبه يعني دكه كو جي در ناكبه اشغال دكه مالسه بله biraz زمزانın ku merdini Kürt henin, Arap henin, Süryani henin لسر زمان جي gelki ciki خوش merdini devlemente. اري Kursi zamana huni bak. اري آن هاد دستپیکی ده وقتی که زاروک زمانی دایکت که نستینن ده پیش روشی ده زمان براستی زحمت چیده به شبر ویاجی ام دبیجی کی وقتی که هات سر بیکاری وقتی ما بیکاری گلی ما دامه امی شقری شاده مالی زاروکا به هر سی زماناشی يعني بزمانه كرديجي بزمانه تركيجي بزمانه عربيجي وبزمانه سوريانيه جي سورانيه بزمانه وانجي امي قريشا مالي زاروكا بابكن وبوي زماني جي امي زاروكا تيدوي مزنبن بيرجي امي لغور ويا و جيمي زمان چاندوي بين بكرن
دهندره ویا ده امی پروردا تمامی هم آزمان و هم آچانده به تمامی امی پرورده دور ده بدن yani امی شیر ده بیجن اکادمی بلی yani امی وان اکادمیا امی bu meznaya ne? شبو مزنا yani hem şbo zaroka ve mali zaroka Beli. çevin Prişte. و ادجی به شکل دیجی وک اکادمیا بلی. زمان لسر زمان و لسر چاندیجی و وانا و بن yani امی بین جوانا رو و ویا و چیبن Gelki hoş. سر هر سی زماناش Bu disa em ser zamanı cam her ser ola. اری Em zanen hani Müslümanın, Ezidinin, Fırlahın, ما ما فله اشتیه فله نمانه ya ما imanın, قل şerhat والله mağluci, ما muhabin. Ji bo wana mesela ez hertin dibêjin sala digel ki xweş bû meha avrelê hem Êzidiya bû hem Müslüman bû hem Süryaniya bû Fırlaha bû. Yani mesela ev cejna wa hatibû aynı mehî. اری Mesela li ber vê tam wana çû cejna xwe pîroz kirin اری şaredarî jî ji bo va ola wê cejnê de çêkir hani wilo wek festîvalek. راست يعني آنها بري مردين تلي دينيري حياة 1905 جي 2500 حب مالي سوريانيا اللي برهبون لدورة دست 5 حب مالي أرمنيا اللي برتهبون لي بلي 2024 تلي دينيري تماما نفوسا سوريانيا ماي بيست أرمني نمانه Leman. أرمني نمانه لي بلي تمام وي أم دبين أم مسلمان يعني سدي نوت نه نقطة نه لا أرتقلي أم دبين أم مسلمان أما ما هم سورياني قل عندي وهم أرمني قل عندي شبر ويا يعني أم لازم اللي چند خوي كبنار بقرن چند ما كبنار چبو أم مسلمان وسورياني وأرمني وكندالي بري با پیره ما به چه شکلی جیان دکرین به چه شکلی به دور جیان دکرین که ایرو ام هاتن کی جاسته ام دبین ام ل پاشیا خو وگرن ل دنمه کو ام بین هری دنمه خوش کو به دور جیان دکرین ام دخواسن و دمه ام دیسا ام کاربن گله خوی ارتقلی ای می سوریانی کو آنها چونه متروپولا چونه اروپا ایمی ارمنی کو چونه اروپا چونه متروپولا ام کاربن وان بگرینه ام کاربن ل آخا خو خودی درکبن شبر ویا جی وقتی کو هاتن ل آخا خو ل مال خو ل ملک خو خودی درکتن امی بوان به هفدور امی جیانک هفبار امی جیان بکن çanda wan çi be çanda me jî ev e ana gelek em lê dinêrin em dibêjin Suryanî bêreyî em dibêjin Suryanî qehwa Suryaniya em dibê tatliya Suryaniya em dibê xwarina Suryan tamamê yani di jiyana me de zat jiyana me wan bela çanda me wan yekê ji ber vêya jî me zêde zêde çanda wan pir bi pêş ketiye me ji çanda wan stendiye em jî dibê ji dêrva ku me ji çanda wan stendî bera bên em bi hevdûr vê çandê bi hev re rê jiyan bikin elbette ki yani di tamamê di rojê em ê bêjin ê lazim em ê bi hevdûr rê em karin çi bikin di havê şaredariyê em şwêya re amade ne û em ê bikin Em zanin mevlînê berê behs dikirin her derdar bû. Yani aliyê Omeriya jî wilo, aliyê Beriyê jî wilo, Aliyê Surgiçiya jî wilo. her der dar bû. rast hêlaçiyayê masî jî Hem were îja ev darê me key bû. Yani gelek sebep henin. erê û hinek sebep em zanin polîtîkên hinek sebep bi rastî jî hingî dinya germ dibe artık. Ev krîza rêba îklim krîzê jê dibêjin ev jî gelkê bandor serî. Yani ji bo daristana hûnê çi bikin hûnê çawa proje bikin. ana di bajar de li gor qanûnê dewletê jî û li gor qanûnê me bêjin ê anha di şaredariya jî dibe ki serê şexsekî lazim e 7.6 şenkayî lazim hebe wextê ku di bajarkî de wextê planê wê çê dibin dibe ki lazim e serê şexsekî heqû şenkayiya wê hebe yana yani bînayî tê çê nabe ama bela ku di hundirê wê di rand heye şi şenkayiyê radkiş ortê
betonê dixine. Yani şuna şenkayê betonê dixine. Anha wê rojê doh bû ez derbas bûm em dadikete qoserê Newroza Qoserê milê nêrî şaredariya mezin li wir tabela qiyas kirî divêkî me şenkayiya bajêr me derxistî 1.36 bine. Li gor qanûnê wan lazim e 7.35 bi çel bi wê dorê bi li gor qanûnê wan li gor yasa wan ama maalesef anha şaredariya ku qayyum li serê dibe ki yani tişkî pir zêde ye dibe 1.36 ji ber wê em heqûz bi paş rene. Ev jî kî kiriye em bizanin ê ku anha vê bajarê beton ava kirine. Ji ber wê em di destpêkê wextê ku em bê ser vî karî proja me yekem jî li ser dar û bera zêdekirine. Ev jî proja me çi ye darê ku dar û berê ku ihtiyaciya avê jê tunene ê ku li çiyayê me dixwezaya me hene. Berû. Darê berwa, darê me zeytûna, darê me biîva, darê me yani wekî de em ê bêjin çend darnê me bi bîr ê tuwa yani wek wê merev karî zêde bike. Ê ku ihtiyaca wan ji avê tune em pekî ji vana em çima nikarin bikin, çima nakin. Çünkü rantê tune ye. Wextê ku em herin çama bikirin, çam ne darê me ne. Li vê herema me nabe. Belê em çi dikin derin bi îhala bi yöntemî şaş ji bo ku hîletê hene, fen û fûtê hene wê herin wê ji fîrmena wê her wan darabistînin wê bînin wekû anha li ser rêya Qoser û Mêrdînê ku di kêleka rêdir li ser betonê dar pişta hepsê werkirine. Belê em çima nikarin bikin devî. Yani çima darê me deviya tune. Darê deviya bi sed sala nux dikav jî tune bi xwe neh dike. Xwe neh dike. Ji ber wê jî em jî dibên temamê çiyayê xwe. Em ê projak bi vî rengî bi ciwanê xwe re, bi jina re, bi xorta re, bi temamê gelê xwe re em ê kampanyanî bi vî rengî vekin û li temamê çiyayê xwe em ê şiniv de em ê şenkayiyê tê xinî. Yani ne tenê kort ihtiyarê me jê bibîn. Ez bîna bawerim. Çünkü eneka bavê me 65 salî baxçek me jî heye. Ez hat xîmim gava tu hat xê derbas kir tu dursteriya stilîlê ew baxçeyê me alîk fistaqê, alîk rezê. Gava nûh me wê de ave kir hemî henekê xwe li me dikirin. Digotin ne mav heyî, ne çûk heyî, ne tiştek heyî lê me xwedayê walahi eneka baxçak me gelkî xweş û wê herema hanê de tenê ê me heye. Wekî de ê kesî ditune. Ê kesî li tune heye. Birêz ajalên bêxwedî eneka Mêrdîna jor jî Mêrdîna jêr jî ev ajalên bêxwedî henin hinek gelkî hejwa dike hinek kes hejwa nake tu proje ve ser wana hî? Bi rastî yani divê dinyê de yani mafê her canlıya heye ku divê dinyê de jiyan bike. Me çi kirî me ciyê wan îşgal kiriye. Yani insana ciyê wan îşgal kirî. Bela ku ciyê wan îşgal kirî me cî şwan neştiye. Yani ciyê jiyanê me şwan neştiye. Bela ku me ciyê jiyanê şwan neştiye îjata em wan qebûl nakin. Yani me ciyê wan îşgal kirî û em jî wan qebûl nakin. Ji ber vê ya îja wextê ku ew dikevin nav me em çi dibîn em wan ji xwe re tehlîke dibînin. Halbuki tehlika herî mezin em ji wan re ne. Yani ne ew ji me re ne em ji wan re ne. Ji ber vê ew jî doğal olarak yani savunma yani di ruhaniyeta wan de jî savunmeyê çawa xwedparêz e bela ku xwedparêz e îja em dibên ki waya efendim vabana tehlîkenin. Li ser vê ya çawa kirine sîstemê rabûyê ji wan re zindan çêkiriye. Yani rastî zindan çêkiriye. Ji wan kox çêkiriye. Ji wan re sînorê wan danî gotî hûn ê di hundirê van koxade hûn ê jiyan bikin. Em sîstemê ku re em qebûl nakin. Wextê çawa mafê me jiyankirinê hebe mafê wan jî heye. Ji ber vê ya em karin di hundirê bajara de weya derveyî bajara
ku karibin wan em wan heywana karibin jiyana xwe bi rê ve bibin em karibin cîna şwan çêkin. Ew ya jî çi ye? Merev kare alanek pir zêde firev şwan veke ku nav têkiliya wan û însana ku hekî qismî olarak merev karibû wê ji hev qut bike û ji derveyê wê jî merev tedawiya wan bike û wan û însana jî bihlê ku karibin bi hevdûr jiyan bikin. Çünkü wextê ku ew însana tehlîke ji xwe dibînin ji ber wê xwe diparêzin. Ama wextê ku em wan karibin wan û însana em bikîn cem hevdû ku em ne însan û ne ew wê tehlîke ji xwe nebînin ez bawerim jî wê pir xweş bi hevdûr em ê jiyan bikin. Ji ber wêya jî projeyê me bi vî rengî em dibên kî em ê wan û însana bi hevdûrê em ê alan naşwan veke ku em karibin em û wan bi hevdûrê jiyan bikin. Mîrov xwepêşî rexne nakin. Aneka gava ew heywan tên li dîniyê hîn dikevin, wa dixînin, wa dikujînin, yani gelkî zulmê ser wa dikin. Ew heywan wilo mezin dibe, ji gava mezin jî dibe, heywan har dibe. Xwedparêzê îja ême dibêjin kî çima heywan nav sika kayî, nav kola nayî. Wextê ku em li wan miqate bin, wextê ku em li her ber deriyê xwe em tasikek av, tasikek xwarina me ku em tavênin çopê, xwarina me ku em tavênin çopê wextê ku me li ber deriyê xwe danî, ez bawerim wan heywana tu piskirêkek bi wî şiklî jiyan nakin. İnsan jî jiyan nakin. Ama wextê ku em wan tî bihlin, wextê em wan birçî bihlin, wextê ku me wan ji xwe tehlîke dî û me bera pey wan da û me zarokê xweş û ji ser jî li wan jî xîne û dûrê jî bê wela tehlîke ne. Wela tehlîka mezin em in em însan in. Rast. Bê vicdan em pêşin. û destûrname birês. Em zanim Mêrdîna jor pirsgirêka destûrname gelek. Em kafe, restoran, otel ama çi be. Bê destûrname em dimeşin vê de. Ew qecî cî heye qala serî pêncî cî dikin hinek dibêjin du sûd cî û bê destûrnameyê û nadin jî destûrname. Ji ber ku dibêjin wê de cê heyelanê yî. Tu proje ve serwana heye. Çünkü dirêjî min bibirînin pere gelkî ji wa dixwazin. Êne qala pêsî dikin ez bihîstîmin. Hinek qala milyonê dikin. Yani di 1960 pişpêncî şêstê ka di demkê de di wê heremê de biryarek bi vî rengî stendine gotinekî vê heremê herema Heyelanê ye. û wê biryarê jî di meclî sêrter basbûyî û bî şiklî atbûyê qanûn û bicîkirine. Ha îja ji wê çaxê û heta îro jî biryara di dûa nehatî stendin. Ne em ê bêjin pêşiya wê tehlîkê hatî birîn, yani pêşiya wê jî nehatî birîn û ka ji bo wê jî em karin çi bikin ti kar û xebatek bi vî rengî çê nebûye. Wextê ku em hatin ser kar em ê ser vêya bisekinin em karibin wê heremê çawa ji cihê Heyelanê derxînin em tedbîrê wê bistînin me tedbîrê wê stend pê be em karibin çawa wê ji herema ji Heyelanê derxînin. A di dua yani rast e. Yani hinek dibên sê sit, hinek dibên di sit, hinek dibên pê sit. Çünkü tamamê wan ruxseta wan tune ye. Tamamê wan bi qeçaxî dişgulin. Ev ya jî piskirêka şaredariyê ye. Yani wextê piskirêka şaredariyê wextê cihê mal be, cihê ku însan tê jiyan dikin, îro wan cîna bûnekî ji tamamê wan îşletme. İşletme jî di çandê de nayê qebûl kirin. Yani çêkirina wê avayiya wê xanî li ser jiyankirinê ye. Ne li ser em ê bêjin karê wekî dine, otelê ye, weyahût em ê bêjin eğlence merkezî, weyahût em bê kafeyê. Çikî werê tune ye. Ji ber wêya îja vana ruxseta wan elbette kî şaredarî tiştê ku têkev ser piyê wê li ser plan û projê wan. Wê bisekine karibê çi karî bike wê vî karî bimeşîne ji bo ku en azından ê ku mevcûd hene ku bi ra têrê dike têrê nakî. Yani têrêkirina kîjanê hebe wê ruxsetê wan bi wan de.
Yani çünkü emzanın gava jor cihe heyalan evi devi ve de ne kafe ne bar mirov devi ne vurbe. Yani devi ve de hanici tutunare. Evet. Devi dua avga insan hamat tu daxil merina nö. Ya tedbiri ve tevsili. Na gava heyalan be mesela. Evcü tişkak. Nizam çavabı. İşe ve gelki zoru selvi desturnamez bir emzanın Peygamber ka cümle gotu bu şaridari ne tenise avu ceyrani makala jibo hayvan Are. wana kırbu jibo jotkari jibo gunya wana jibo khoybuna zaroka Are. beslenme. Are. Tu proje wana ser ve hep. Birastî li ser beslenma zaroka zêdetir yani tamamê jiyana zarokat proje me hene. Yani ne sadece li ser xwedîkirina zaroka. Çünkü wextê ku zarok bi çi şeklî jiyan dike di pêşeroja wan jî psikolojiya wan zaroka bu şeklî çêdibe. Yani di wextê di zor û zehmetiyê de ku jiyan dike jiyana wan bu şeklî dewam dike. Em jî dibêjin ki wextê ku zarok ji dayîk bû pêvê em ê jiyan xweş jêr amade bikin. Jiyan xweş. Vê jiyana xweş bi çi ye? Em ê bibêjin li ser tamamê dibe ki besîn ihtiyaciyê wan zaroka de li ser wan em ê bisekinin. Pê re em ê bibêjin wextê ku gihaşt berlî ast dike pêvê wek bîska dime got em ê malê zaroka ji wan ava bikin. Piştî malê zaroka em ê di jiyana ku ja ku tê kevnav gel ji wan dibe cê ku karibin tê de rehetî karibin tê de bilîzin. Yani wê enerjiya xwe karibe vala bikin li ser axê, li ser qûmê. Yani anha li nava Mêrdîn maalesef li Artuxlî zarokek tune ku karibe ji xwe bi axê bilîze. Na. Zarokek tune ku karibe ji xwe bi heriyê bilîze. Ama anha noktekek av baracîkî de wê zarok here ji xwe bi wê heriya bilîze. Çima enerjiya xwe bûr vala dike. Em jî dibêjin ki em ê cihê zaroka ku karibe tê bilîzin em ê cîn werê ji wan ava bikin. Yani em nabêjin em ê ji wan re plastîk hêlkana ji wan çêkin. Em ê ji wan ji axê çêkin. Ne ji cihê naylon em ê çêkin. Ne ji hesin em ê çêkin. Ji ber vêya pê re îja em ê li ser senat, li ser zenat, li ser perwerdeyê em amadekariyê wê jî me kirî. Ji bo wê jî li mekteba em ê bêjî dibêje çıraklık eğitim merkezî re. Esnaf sanatkarlar odasî re û bi em ê bêjin sanayi sitesî dibe kooperatīfa wan. Em ê bi wan re bi hevdû re em ê projenê wan re çêkin ku em karibe van insana em karibe wan bielmînin senat. Wê şaredarî pêşa wê bikin. Û pê re em ê ji bo xwendinê, xwendekara em ê qursa bikin. Yani hem ji bo lîse, dönema lîse û hem ji bo zanîngeha üniversita. Em ê qursa bikin ku însan îro em ê bên dersxana çêbûyî 150 hezarî. Kî kare însankî ku bi asgarî ücretê kî kare 150 hezarî bi dersxana kê. Ji ber vêya wê şaredarî em çûkî me vêya gotî em zarokê xwe nastîn şaredariyê. Em jimbirê xwe nastîn şaredariyê. Em pismamê xwe nastîn şaredariyê. Em ê însanê ku bi rastî ihtiyaca wan jê heye gelek mamoste hene tu îro derkevî li Artuxlî bi seda mamoste hene ku nikarin cî bistînin. Em dibên ki em ê van mamosta bistînin şaredariyê wê di van qursa de wê perwerdê bidin öğrenciya ku karibin haziriya lîse bikin û haziriya üniversiteyê bikin. Em ê bi vî şeklî îja ji xeynî veya jî ji derveyî wê jî em ê karibin li ser sporê, mamosteyê sporê. Yani em ê wana jî cihê wana jî vekin û li gor wan ciya jî em ê yani ji wextê ji dayîkbûnê û heya ku bigihê zanîngehê jî em ê ji wan re vêya bikin. Ji derveyî wê îja di zanîngehê jî baharê ku dikeve ser piyê şaredariyê heye em ê wêya jî bikin. Saate ve hoş. Di vê navberê de wek hûn zanin anha konsey jêr dibêjin. Navê wê kent konseyê. Vê kent konseyê
Bi tamamı sivil toplum örgütüyarı, bi tamamı kar û xebatkarê navendê de nava bajar de ku cî distînin bi Rûspîya re. Em ê bajarek bi vî rengî jêr dibên kent konseyî, em ê bi vî şiklî wê konsey em ê ava bikin. Di hundirê wê de wê mühendisê me hebin, wê êmey çiftçiyê me wê hebin, wê înşaatçiyê me hebin, wê Rûspiyê me hebin, wê siyasetmedarê me ê ku şaredariyê de wê li wir derbasî wir bibin. Kar û xebatê ku wê ji bajar ihtiyaca ku heye wê di wir de wê bên projekirin. Wê projê wan li wir ava bibin, piştî projê wan li wir ava bûn pê be, yani em di hevserokê şaredariyê em nabêjin em her tiştî zanin. Tamamê kar em zanin. Ji ber wêya jî em dibêjin kî em ê bi hevdûr re pêşniyariyê hevalê xwe guhdar bikin, em ê li wir nîqaş bikin, piştî me nîqaş kir em ê bikin biryar. Pêşniyarî em ê bidin şaredariyê, di şaredariyê jî di meclîsa şaredariyê de jî wê bibin biryar. Yani biryarê gel wê li şaredariyê di meclîsa şaredariyê wê bibin biryar. Ji ber wêya jî yani em di hundirê mehkê de di qanûnê dewletê dibe ki di hundirê 6 meha de lêbelê ev îro 10 sal e ji wextê 8 sal e ji wextê qeyyûmê û heya niha ev ê kent konseyî nayê ava kirin. Yani atılmayı, avêtî mayî wê bi kar nayînin. Em wextê ku hatin, em ne 6 meha de, em ê di meha ewilî de, em ê dest bi kar û xebatê wê bikin. Em li tu însanî düşünca wan, zihniyeta wan, zimanê wan, baweriya wan nanêrin. Em dibêjin kî ê ku ji vî bajarî hez dike, kerem kin werin, em ê bi hevdûr re vî bajarî çawa bi rêve bibin. Yani em şivir jî em zaten daxuyaniya xwe em vêya dibêjin piştî sî û yekê adarê di yekê Nîsanê pê be hevalê ku bi vî rengî karibin bi mer re cî bistînin di kent konseyî de em wan dawet dikin em ê ji vî bajarî bi hevdûr bi rêve bibin. Saat hoş. û mêrdîna jor pirsgirêkek yani ne pirsgirêk nizam şaw yani ê kîjan ê însanî xerîb jî ê tên dixwazin herin mêrdîna jor ew cê eskeriyê kelehê dixwazin herin wê de. Valla em jî dixwazin kelehê zev bikin, em jî dixwazin kelehê zev bavê bikin. me ew xortbûn digotin em diçûn ja piştî wîna piştî heştê pê artık hinek dibêjin heştê hinek dibêjin notî Niha ku me artuqlî zev dikir em ê kelehê jî zev bikin. kelehê dibêjin ewilî lazim em artuqlî zev û bikin. NATOyê nizam çawa bê eskerê NATO birin nizam çawa bê. Yani NATO kar rastiya wê çi em nizanin. Cê NATO dirêjî Yani dernakeve. anha teknolojî em tedî dibe em de zamanê teknolojiyê de. Yani anha NATO wextê ku em ê bê radarê radar li avir jî kar bê danîn. Yani em ne di 1900 de jiyan dikin. Em ne di 1900 de jiyan dikin. Anha jêr dibên 21. yüzyıl. Heta wa me wextê em nîvê wê jî em biqedînin. Yani di zamanê îro de li ser telefokê dikarî radarê bikarbînî. Lêbelê hîn demekî hîn mejiyê wan mejiyê 1900 kî anha wir ji bi kontrola xwe dernaxînin. Ji bo ku em karibin wir dîsa bistînin û ku em bikin agel ji destê eskeriyê derxînin em bikin agel tamamê têkiliyê ku wê bên bikaranîn em ê wan têkiliya bikarbînin û em ê wir em ê karibin em bikin agel. Yani em ê ji ger re wir bikin. Ji bo wê jî çi karê ku dikeve ser piyê şaredariyê em ê bi rê bibin. Pirsa me ê dawî. Ê girîng ji ev e ji bo ve. Em zanin ki ev du dönem li ser şaredariya hemû ê demê ê Kurdevê. Çend şaredarî bû? Berê DDP bû, dur bû Yani têvanî nû HDP, şaredarî bû ne? 103 şaredar. Sed û sê. Dura pişt ev du dönem li qeyyûm avêtin ser şaredariya û heta du dönema jî kes li nedît partiya we çawa hizmet dike. Erê. Dibe. Ji bo ve qeyyûma hûn ê dibêjin çi? Hem ê berî deva qeyyûm avêtin ihtimalekê hinek dibêjin jîro pê vê navêjin hinek dibêjin ew ê dîsa bavêjin. Ana qeyyûm îrada gel gasp e. Qeyyûm talan e. Yani malî gel talan kirine. Qeyyûm yani pêrê em ê derbe ye. Derbel ser îrada gel e. Ji ber vê jî tu carî em
zihniyeta qeyyumê em navê qeyyumê em ne qebûl dikin û ne em teslim dibin û li qarşê qeyyûma jî em zêde em netin em yani nayê qebûlkirin. Bi neqebûlkirina wê jî tabii em pratikê wan dibînin. Anha dibêjin kî darbe, askerî darbe. Yani tiştê ku me pirtûka dixwendiye askerî darbe rokê serê sibê em radibin ku temamê kolanê me hatin nizeftikirin dibe hûn dernakevin derve yönetima wê me dest danî ser. Kê dest danî ser? Askerî danî ser. قيم أجو قيم Pekî ji em anha li qeyyûma dinêrin. Ez di cara ez bûme mexdûrê qeyyûma. Saet 5 serê sibê temamê telefona û înterneta qepat bûne, dora şaredariya hatî girtin û bi betona qepat kirine, dorpêç kirine û zirhlî mekînê xwe eskerî îşgal dikin û dibe kî ez îrada vî gelî nas nakim, îrada vî gelî em in. Di ser vêya jî em vêya tu carî qebûl nakin. Ha îja di pratikê çi bûye? Yani meşhur zaten a şaredariya mezin jî, a Artuqlî jî, a Qoserê jî, a Nisêbînê jî, a Dêrikê jî û a Şemrexê jî em temamê pratikê ve temamê Kurdistanê ku qeyyûmê wan zihniyeta wan çi? Li cîkî ton û nîvik beqlawe heye. Li ciyê de em ê bên cîk wek Artuqlî tew hela eweya temamê qoltuq û kursiyê wê hatine firotin. Yani heya qoltuq û kursiyê wê hatine firotin. Ciyê jiyana hevpar, sosyal yaşam alaniyê me dahî hatine firotin. Îro, yani di şertê îro ku qeyyûmê ji şaredariya mezin ji bo ku temamê heya erebê çopê dewrê qurumê dibûne. Temamê ersê bi şaredariyê, bînayiyê şaredariyê dewrî qurumê dewletê bûne. Qeyyûm ev e. Ji ber ku qeyyûm ev e, em tu carî qeyyûmê bi vê zihniyetê, bi vê nêzîkayê em qebûl nakin. Ha îja îro pêve, wextê ku em bibin şaredariyê gel, wextê ku em biryara bistînin, em bi gerib van biryara bistînin. Wextê ku em pêşniyariyê gel û rexnê gel guhdar bikin, ez bawerim ku gel jî wêlvan şaredariyê xwe xwedî derkeve. Ji ber wêya jî planê me û projê me û zihniyeta me û îdeolojiya me kar û xebatê me wê bigerebin. Wextê ku biger çêbûm ez bawerim ne zihniyeta qeyyûmê tu zihniyet nikare pêşa vêya bisekine. Ji ber wêya jî em îro em dibêjin kî em kar û xebatê me di hundirê şaredariyê lê derve. Em ê bi gelê xwer bikin, wextê me bi gelê xwer jî kir, wê gelê me jî li şaredariyê xwe wê xwedî derkeve û ew jî wê cesaretê di xwe nabînin kî karibin qeyyûmê bavî ser. رئيس ساعات أول خوش برنامج ما خلاص بو و صحبت الجيل خوش بو از گور صحبت لیدن ادم چی ورو است و جبو پشرو جی جبو جی ساکتن ام جی سپاسیا خود کن شبر کو و حیاوی ساعتی و الما گهدار کر و بسکریکی می مردینه و ما پروژه خوش ور آنی زمان ام جی سپاسیا خوش ور دکن کو وی دم دریش و دامه سپاس.